Sebah Osman, Endama Meclisa Partiya Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk Sê me berî ana jî em dibêjin û em her dem jî dibêjin. Ne ne tecrîdekî ser kesayetekî tenê, tecrîdekî ser miletekî tevahî ye. Çima ser miletekî tevahî? Ji ber ku dijmin jî xweşik nas dike û bi taybet dewleta Tirk. Dijmin xweşik nas dike ku eger tecrîda ser serokatî pêk kirin, eger serokatî ser astengekî pir mezin pê çêkirin, wê çaxê civak jî pê zeîf in. Lê ema mixabin ev dijmin dewleta Tirk serî di nas nakin neketin wê ferqê di ku rastî tiştê serokatî dayî me em karbin tê de jiyan bikin heta demekî pir dirêj. Çi ye ew tişt? Meselen em îro em dibêjin serokatî zindanê de ye. Em îro em dibêjin bê serokatî jiyan nabin. Em îro dibînin dewleta Tirk taybet çawa êrîşê xwe û gefê xwe ser Bakur Rojhilatê Sûriyê ser Kurda ser hemû civaka mezin dike. Ev êdî dide xuyakirin, dide heşkerekirin. Êdî dewleta Tirk bi riya serokatî jî dixwaze vî civakê jî hemkî têxe bin dest. Lê ema ev tişt pêr nazabite. Çima pêr nazabite? Ji ber ku rastî em îro em dimeşin tê de. Em nasekinin. Serokatî dibêje, dibêje min ev fikir û ev îdeolojî dayî we û li bo tê de bimeşin. Ji bo li ev tecrîda a ku ser serokatî rastî dixwazin wê tirsê têxin dilê me, dibêjin ha barê berê we me xistî zindanê de, bo hûn bitirsin, bo hûn bêtir tekoşîna xwe xurt nekin, daxwaza azadê nebe, pêşketina xwe hûn bisekinînin, lê ema ev çî cem e nayê sekinandin. Çima? Ji ber ku însanekî çavî nehatî vekirin, civakekî çavî hatî vekirin, azadî tî diyê. Însanê azadî dîtî û gava bindest bi, wê çaxê ti carî venager wê bindestbûna xwe. Daîm daxwaza wîna ji bo azadî heye. Eger ji bo wîna xwînê jî birijîne, ê ji bo wê azadê bimeşe. Ser vî esasî îro 12 13 hezar şehîdê me li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêbûne bi navê vê azadiyê. Ev azadiya ew ku rastî serokatî hiştî çavê me ser vebe. Em ji bo îro jî tecrîda a ku îro ser serokatî dibe, Bi saya dewleta Tirk îro dixwaze vî yek esbabê ne hene. Yek dixwaze milet tune bike. Yek dixwaze fikr û felsefa serokatî êdî belav nebe. Asya ji ber ku nas dike eger ev fikrê demokrasiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê belav bibe, li tevahiyê dinyayê belav bibe wê çaxê li Tirkiyeyê jî belav bibe. Ev tişt teadil kê dike? Teadil sîstema dewleta Tirk dike. Ji bo wilo jî dixwaze tecrîd ser serokatî hîn bêtir bike ji bo ku ev fikr û felsefa serokatî tune bike. A din jî rastî dewleta Tirk herdem dixwaze ji ber ku hinek pirsgirêkê wê yê hundirîn hene, dixwaze bal ser wan tişta bikişîne. Bin navê in wela tecrîd eger ser serokatî bê kirin, taybet li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber ku sînorê Tirkiyê û sînorê Sûriyê û sînorê Rojava ser hevdûn in, nêzîkê hevdûn in, cîranê hevdûn in dikare di nav bike di milê civakî de. Ev tişt hemikî dewleta Tirk dibêje yanî tedaya wê nayê ji ser sînorê min tê kirin. Ji bo wilo jî vî tecrîdê hem ser serokatî dike, bin navê dixwaze vî meselê te'dê li gelê ê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Lê ema em vê vê noqtakê rastî em vê noqteyê em vekin em bêjin. Dewleta Tirk ev çend sal tecrîd ser serokatî kirî? Çi îstîfade kirî? Çi armanc xistî dest e? Tiştek nexistî dest e. Kesayetekî wek serokatî simbolek ji bo me xistî zindanekê de dibêje ez ê tecrîdê hîn bêtir bikim. Yanî herin mafê dinyayê giştikî bigerin, herin li dinyayê giştikî bigerin, kesayetekî di zindanekê de ev qas sal di hevdîtin pêr nayên kirin, exbarê wî na çi ne, duruma wî çi ye? Ji bo parêzerê serokatî ne tenê heftê du carî, ev çend sal, meselen em vêna zikir bikin ji 2014 de heta roja îro de, Yanî astengî û tecrîd hîn bêtir ser serokatî xurtir bûye. Ji bo parêzerê serokatî jî dixwazin hevdîtin bibînin. Mafekî tebîî ê her kesî parêzerê xwe bibîne, nas bike bê ew kesayet ê di wê zindanê çawa ye. Mafê wî parêzerê jî heye, mafê ew însanê ku di zindanê de jî heye hevdû bibînin, hevdîtina hevdûr bikin. Ev mafekî ne tenê em bêjin mafekî civakî ye, mafekî qanûnî ye, mafekî her kes êdî tê de heşkere ye. Yanî ne tenê em bêjin li Tirkiyê, Hemû cîhanê mafekî parêzer heye, qanûnî heye. Ew qanûn ku ku bêje mafekî vê parêzer here, here wî kesayetê ku di zindanê de wî bibîne. Lê ema dewleta Tirk çima vêna qedexe dike? Ditirse. Ji çi ditirse? Eger serokatî parêzera bibîne wê çaxê serokatî ê perspektîf bide. Perspektîf ji bo çi bide? Perspektîf ji bo ku gelê xwe bide, ji bo civakê bide. Ji bo wilo jî tirsa dewleta Tirk û ew parêzer bi Yanî serokatî perspektîva vê wan parêzera bigihîn civakê. Ji bo wilo jî ew jî qedexe kiriye. Lê ema tiştê herî balkêş, tiştê herî nayê qebûlkirin, yanî em dibêjin parêzer mafekî esasî ew parêzer wî kesayetî bibînin, mafekî qanûnî lê ema dinyayê di cîhanê di çima çav tê girtin ser vî mafê tê xwarin. Meselen dewleta Tirk tu nayê tu nahêlê parêzer wîna bibînin. Çima ev munezematê însanî, çima munezematê hiqûqî deng nakin, çima nabêjin yanî ne tiştekî rast e. Ev tê wê wateyê yanî rastî ev dewletê mezin, dewletê ê ku rastî bi hevdûr mesalihê wan bi hevdûr hene, îdî ev hemû tiştê wan bi hevdûr jî tên meşandin. Ser vî esasî jî em îro dibînin dewleta Tirk van tişta mezin dike û balkêş dike û tecrîda xwe jî ser mezin dike. Ji bo serokatî em nas dikin rastî serokatî ana milê rewşa wîna çi rengî em nizanin. Malbat jî qedexe kirî ziyaret bibîne. Berê bi riya parêzerê wîna re hinek belge ji bo serokatî dihatin. Ana ew tişt jî qebûl nake, her ku parêzer teleb dişînin ji wana re bo ku serokatî bibînin, wêna jî refid dikin. Yanî însan ji xwe re matmayê dimîne. Sebeb çi ye? Yanî eger ew parêzer serokatî bibîne ê çi çê bibe? Mafekî yanî her kes divê nas bike û her kes divê bibîne, nas bike bê rewşa wî kesayetê çi ye. Lê ema îro em vêna bêjin yanî rastî dewleta Tirk van tişta dike dijminê xwe ser serê xwe hîn bêtir gefê wana meztir bike. Çima? Dewleta Tirk êdî me got jî destpêkê çawa dewleta Tirk ji ber ku hinek pirsgirêkê wê hundirîn hene dixwaze bal bikişîne ser hinek tiştê din. Rastî ev riya van tiştê çi dibêje kesekî deng min nake, kesekî mir tiştekî nabêje. Lê ema bil muqabil em îro dibînin dewleta Tirk yanî hinek tişta dike êdî çav û guh û dev lê matmayê dimînin. Çima lê matmayê dimînin? Lê ino tiştekî ne rastî ye, ne rastiyekî dewletî ye, ne rastiyekî civakî ye, ne rastiyekî tiştekî rastiyê tê de tune ye. Ser vî esasê jî yanî ji bo parêzerên serokatî jî yanî dewleta Tirk heta dawî jî nahîn wana bibînin û tu mafekî dinyayê de, tu mafekî qanûnî dinyayê de tune ye ku kesayetekî nê dîtin biriya parêzerê xwe jî. Ji bo wê jî dewleta Tirk ê van tişta meztir bike, ê van dewleta Tirk van tişta hîn berfirehtir bike ji bo ku bin navê hinek hicet û bin navê hinek tişta nahêl parêzer li serokatî bibîne ji ber ku tirsa wan heye eger parêzer li serokatî bibîne wê çaxê serokatî perspektîf bide ji bo van riya pêşiya vê riyê bisekinîne parêzera qedexe dike ku serokatî bibîne.